Bêjin wextê Nuhî de Nuh di ber malekê re heke di ber kûnekê re di ber çadirekê re ka wî wextê avayî çi bûn. Borî bere xwedayê jinkek ya li ser cenazekê dikete girî. Silav kirê gotê xuşkê ev e çê te bû tu emrê Xwedê kirî ji we ber dilovaniya Xwedê tu li ser tê girî. Gotê xulamê te bû kurkê min bû. Gotê emrê wî çend bû tu tu hinde botkî yegirî vê bizavê dikeyî. Gotê kurkê min cihêl bû û di cihêlîniya xwe de bû hêştayî genc bû û Xwedê Teala îmanetê xwe jê stand. Ji ber hindê ez ê botkê me girî têr dinya nedîtbû. Got jiyê çendê dabû? Gotê 300 sal bû emrê wî. Ê pa helbet dayî hema her çi nebît nûke her 20 sala jê mastir e. Yani emrê dayikê 320 sal e. Wî demî wext zemanê Nuhê emr gelek dibirin xelkî. Gotî pa tu vê bizavê dikey û emrê kurkê te 300 sal û tu vê giriyê dikey û vê hewar hewarê tu bi wan çi dibêjî bo wî qewmî ewêd ku 60 sal heta 70 sala emrî zêdetir nebin. Pa tu heke wî wî serdemî ba tu ya wî serdemî bay tu da çi key? Gotî ma qewm heye 60 sal 70 sal emrî dibin. Gotî heye tey. Baş e gotî ew qewme Hizirê li malê dinyayê dikin û malê dinyayê xir vekin û kom bikin. Got erê babo. Çawa got hema xema wan ya mezin malê dinyayê ye. Xema wan ya mezin ya wî qewmî malê dinyayê ye. Û gotê cire birêjî sera malî dikin malê dinyayê. Gotê ê ku dikujin. Ê ku dikujin sera malê dinyayê. Hey ha! Ev e çi qewme wesa bextê Xwedê. Baş e gotî bo ew ew qewme madem 60 sal 70 sal in hizra xanya û şikefta an koxka an kolka hizrê dikin ku bi xwe çine dibin ve çêkin madem 60 sal 70 sal in emrê wan a. Gotê erê babo qata deynine serêk serê hindek xaniya digehine ewra. Ev e çi qewma wisa babo? Madem 60 70 sal in. Ba wela heke ez li wî nav wî qewmî bam, ez da serê xwe danime erdê û da bes istixfara û sucda kem madem 60 70 sal in. Ev e çi qewm min wasa? Bînerêt ezîz. Em ew qewmîn. Em ew qewmeyî ne. Behsê me kiriye em evê vê gavê di vî zamanê em tê da dijîn. Pêxemberê me selavet Xwedê ser bin 63 sal emir birin. Yani vê gavê emrê mutewessit emrê navincî 60 sal 70 sal in yê jê borî em wek erebî dibêjin şad e. Yani ji 70 80 sala borî yê bite şad. Kêm in wî wî emrî bin. 60 70 ye. Onta tansiyon heye. Û mala malê dinyayê jî bo me wek cara me berî berî vê gavê gotî xema me ya mezin malê dinyayê ye. Mixabin û sed mixabin. Kesek hizra mirinê naket île wextê mirov digel cenazekê biçite mixberê. Bes hingê mirin tête bîna mirovî. Heke mirin qetil bîra mirovî ne û bes pas ser hindê re mirin ji hemî tiştî nêzîktir e navbeyna çava biriya de ye. Hemî gava mirov muerez e bo mirinê. Çunkî dil e. Gava lêdana dilî rawesta hema çû. Nefes qet'e bû, êdî nayê tu naçe, tu xilas çû. Hêviya me ew e em hemî li xwe bizivirîn û hizra hindê bikeyn ku rojekê dê hesabeke digel me ête kirinê wek cara ereb dibêjin min eyne leke hada te ji kî ve înaya mala. Hêvî xwazîn bi dilê hewa bîtin.